Ji ber gulebaranek bê serûber û wek diyarkirina kêfxweşiyek ji şahiyekê re, welatiyek Kurd xelkê navçeya Cindirêsê ya Efrînê şehîd bû û yek jî birîndar bû. Welatiyekî gundê Baflorê ku bi xwe xwediyê dukaneka bazirganiyê li navenda navçeya Cindirêsê ji Arkê re da zanîn ku roja pêncşemê piştî nîvro dengek fîşekên bihêz li navenda bazar hate bihîstin û piştre hate diyarkirin ku ji bo şahiyekê bû. Jêderê her wiha da diyarkirin, di encama wê gulebarana bê serûber ciwanek bi navê Şiyar Bakîr bi tundî birîndar bû û ji ber wê yekê ji bo nexweşxaneya Tirkiyê hate veguhestin. Lê ji ber birîna wî ya giran di heman rojê de anko di pêncê meha Tîrmehê de şehîd bû. Jêdera ji nava Cindirêsê bal kişand ser wê yekê û got, Welatiyekî din di encama wê gulebaranê de birîndar bû û ew jî ji bo nexweşxaneyekê hate veguhestin da ku çareseriya xwe bibîne û hin bazirgan neçar bûn dukanên xwe bigirin û berê xwe bidin malên xwe. Beriya niha di dema ragihandina encamên hilbijartinên Tirkiyê de û serkeftina partiya desthilatdar, Partiya Dad û Geşepêdanê, grûpên çekdar rewşek tevliheviyê li navend û gundên Efrînê bi avêtina fîşekan di asmanan de çêkirin û li gor jêderên xwecihî ku di encama wê yekê de hin welatî birîndar bûbûn.